Ez hêvî kim her kes li vê vîdeoyê bihisê û vê vîdeoyê ji heval û dostê xwe û nasê xwe re bişînin ta ew zanibin bê malwelatê misilmana çiqasî neheqî çêdibê. Ji wî li wî kesî dibê ew kesê ne misilman. Keçik êzîdî dilket xortkî misilman. Keçik in, cihil in, aqlê hev dilîstine û hev diqanekirine û em ê bisewçin bi hev re. Biryara xwe wilo dan, ew li cem min tişkî normal e û tişkî adî ye. Lê belê ti bav û dê, dê û bavê kurik û ahlê kurik yekî neçû şîretk li wê keçikê nekir got keça min, xwîşka min, ezîza min, di edetê we êzîdiya de gote sibe kurê me kêr, Sibe tê terka miletê xwe û ahlê xwe û malbata xwe jî bidê. Ji ber ku tu nayê hewandin di nav êzîdiya de piştir. Şîretik halo lê nekir negot tu cihil î û hê tu zarok î û hê aqlê te nestewaye na. Cih de hima xelas, hima xwedî û qîma xwe bi kurê me bînê û em yek êzîdî misilman bikin. Birin bira. Birin ew jî ne derd Û ne xema wekî keçikê biryara xwe wilo daye, ew nirîna wê ye. Lê li vê derê ezîzê min, wexta ku em bêjin êzîdî qebûl nakin, çima qebûl nakin? Ji ber ku misilman jî qebûl nakin. Misilman ku kujan keçê bînin, mecbûr e ew keç herê ser dînê wan, nimêjê wan, rojiyê wan, dînê wan qebûl bike. Ne wek van welatê Ewropiya te herê be ku bi yekî Ewropî re bizewcê û mêrkê Ewropî bê. Tu ser çi dînî? Tu dînê xwe û ez dînê xwe û ez îhtîrama te girim. Na na. Tu mecbûr î bi qonderê te herê ser dînê wan ne li ser kêfa xwe. Xelas. Tê destmal û mesmalê wan û hîcaba wan deynê û tê bikevê nav wan. Yan jî tu nayê qebûlkirin nav wan de. Ji ber wilo jî wexta ku tu bi min re çilo bî, Ez jî ez ê bi te re wilo bim. Tu ji min re baş bî ez ê ji te re baş bim. Tu ji min re xerab bî ez ê ji te re xerab bim ezîzê min. Vêce camêrkî êzîdî kar û barê xwe kir ji ber ku nav me êzîdiya de bû dengênî hewara ku misilmana keçik êzîdî li aliyê Midyadê bi zorê birina. Wî camêrê êzîdî hat dengê xwe li êzîdiya kir gilî êzîdiya kîj we werê bi min re tu kesî Milê xwe neda milê camêr pê re neçûn. Wî camêrî tenê rabû li ereba xwe swar bû û berê xwe da cem axek û axewatê wê eşîrê û got herê bipirsê ji wê keçê bê ma bi zorê ye yan bi dilê wê ya. Wexta got çû li vê noqteyê bihis. Wexta got çû birayê min dora pêncih terembêl li benda wî mêrkîna bi rişaşa, bi tiving û bi demaça. Xwe kar kirina li hêviya şerkî cîhanî sêyemîn in bi inû keçik êzîdî ji xwe re birina. Birayê min yekî got werî dawa tişkî jî bikê ê li ser deynin wî bikujin. Xelas. Yanî ez bavê wê me ez bi heyra ez ê bi keça xwe re bişalim û bi aqlê keça min lîstine çênabê. Yan mê te bikujin yan xelas keçê halo bê. Memnû a birayê min. Xwe hazir kirine li benda wî camêrî ku ew werê bi in û du gotina ji keçikê re bê ştexlê. Ji keçikê dipirsê dibê ma bi dilê te ye ne bi dilê te ye bê min biryara xwe halo daye û ez ji vî xortî dikim û ez dixwazim jiyana xwe pê re derbas bikim ev jî ne merema min e bi rastî ji min re ne derd e û ne xem e. Lê ew kesê bi sîlah yek jê helbet qorocî ne heta ku bi sîlah in û dixwazim dengê min bigihê wan qorociyê bakur yan qorociyê dewleta tirk ê kurdê bisirman. Zindanê dewleta tirk tije keç û jinê kurdan e. Ku hero tên tecawizkirin, hero destdirêjayî li wan tê kirin. Gelo çima xîreta we nekişand gon pênceh terembêlî, pênceh terembêlî û erebî û erebê ûn kar bikin û rabin jinik kurd ji wan zindana azad bikin ewê ku herê hero li darî çavê we li ser axa we di nav lepê we de tê tecawizkirin. Sebeb? Gelo çend malê kurd ku dewlet ketiye ser dilê wan, keçê wan, bûkê wan, jinê malê tazî kirine û bi zorê ew tişt pê kirine, şerefa me kurda, namûsa me kurda birayê min, namûsa me kurda. Bi zorê hatine tecawizkirin û hatine îxtîsabkirin. Gelo namûs di serê we de û di serê wê rişaş û tivingê di destê we de nebû ku hûn hin wê jinê ji destê wan azad bikin û wê jinê ji destê wan derêxin? Yanî bes hima hûn ji eqeliyata re xurtin, bes hûn hima ji wan kesa re jî hatîne ew kesê ku bêtaqet bê, ew kesê ku taqeta wan nebê û ne ji dînê we bê hûn çavsoriya li wan dikin. Ez dengê xwe digihînim miletê Kurd û Kurdistanî û Kurdê welatparêz û Kurdperwer. Ezîzê min, heta ku jiyan ev jiyan a, bi we re jiyan naçe serî. Heta ku milet ev milet a û fikra milet ev fikr e birayê min, jiyan bi we re derbas nabe. Teban bi ê baş re derbas dibe, lê xerab ji başa pîstir in. Bêtir in birayê min. Çavê we maç dikim û her bijî gelê Kurd, her bijî Kurdistanî, her bijî ji we re û ji xîreta we re û ji rişaşê we re û ji tivingê we re û ji mêranî û qehremaniya we re li ser serê eqeliyata, li ser serê miletê kêm, miletê kêmtaqet her bijî. Silav û rêz û bijî Kurd û bijî her çarparçê Kurdistanê.